Lawo, pîr û kalê Rojavayê Kurdistanê ye. Mumkin nîne tu sîstemekê bi xwe hilbijêrî ku te ji dewletê dîr bike. Di berdewamiya lidarxistina smînarên corbicor ji aliyên rêveberiya Kampa Faydê û di gel hemahengiya Rêxistina Parta Demokratîk Kurdistan Sûriya Leqê Faydê smînarek hat lidarxistin. Ji aliyê berlemantira Kurd Emîna Zikrî li ser rola jina Kurd di siyasetê û hikimraniyê de bê beşdarbûna hejmarek ji heval û dostên Parta Demokratîk Kurdistan Sûriya û xelkên Kampa Faydê û dam û dezgehên mîrî yên li kampê û li demhijmêr sê û nîvê piştî nîvro smînar dest pê kir. Û herwesa nimûna ya berawardkirinekê mabeyna ew pêşkeftina Herêma Kurdistanê û ew azadbûna eger hat Rojava yê Kurdistanê bête rizgarkirin, xelkê Rojavayê çi biryar bû çareyê xwenivîs bidetin û berawardekirinek mabeyna ew ezmûna ku Başûrê Kurdistanê derbas kirî bo hindê ku em bînîn hindek layanên siyasî Ewrope Rojavayê Kurdistanê behsê xweseriya demokratî dikin. Aya xweseriya demokratî çend şit in pirsa ya Kêşa kurdî çareser bike ku em hemî zanin pirsa kurdî kêşa ya neteweyî ye, ne mewzûê îdaredanê ye. Ji ber hindê nimûneyeka ya berawirdkirinê bo hindê ku baştirîn tiştê ku gelê me yê Rojava çêtin wêrê biryarê ser bidetin ekîd dê pirsa ya Çareserkirina kêşeya neteweyî bîtin ku ev e jî xwe di biryara ya îkilakera xelkê Kurdistana ya Rojavayê de dibînî ne layenekê siyasî ku PYD evrûke em bînî xwe kiriye layenekê serdest û tehdayê heta layenên kurdî diketin û înkara layenên diyê siyasî dike ku bi siyaseta înkarkirinê xizmeta doza ya gelê kurd nayête kirin. Li gor nerîna Rêveberiya Kampa Faydê wê berdewam bin li derxistina van simînara û her 15 rojan wên simînarekê li derxin. Vê carê jî me neviya mafê afretê bixwîn, me afret pê pişikdar kir, me parlamentareka Kurdistanê îna, ew jî xanim kiça bajêrê Duhokê Emîna Zikrî bû li ser sîstemê parlemanî û rolê afretê û ew çawa şiyayne pêş bikevin û çawa şiyayne hevsengiyê navbeyna xwe û zelamî de dirist bikin. Ev çalakiya jî jêrwî werzî bûye 16 rojî seranserê parêzgeha Duhokê hatiye kirin. Aştiya malê bo aştiya cîhanê perwerdeyeke aram bo me hemî. Jin nîvê civakê ye û nîvê dî li ser destê wê tê xwedîkirin. Lewra pêwîst e ku derfet jê re were vekirin di civaka kurdî de û bi taybet ji aliyê siyasetê ve. Ji Kampa Faydê, Cemîl Osê, Ark.